Belê temaşevanên hêja êrîşên Tirkiye hemberî Rojavayê Kurdistanê ku ketiye, rapora Human Rights Watch jî destnîşan dike ku jêrxaneya aborî ya Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriye hatiye wêrankirin. Vê rewşê her wiha hebûna pkk jî li Rojavayê Kurdistanê em dê li gel Menal Xesko şirovekarê siyasî ji Göteborg a Swêdê bigirin dest. Silav bo te kekê Menal. Kek Menal niha cîh girtina raporekî wisa wekî ya Human Rights Watch ku jêrxaneya aborî ya Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriye wêran bûye, girîngiya wê tu çawa dibîne? Di serî de rêz û silav ji bo te Mamoste Cemal, ji bo temaşevanê Kurdistan 24. Bêguman Human Rights kem em bêjin cihekî di dinyayê de cihê rêz û hurmetê ye, çi xas ne cihekî hikûmî fermî bê jî lê cihekî însanî mirovî ye di dinyayê de weke dibêjê nav û dengê xwe heye û raportê wê cihê hurmetê ne. Lê gelo li hemberê raportê dema em werin weke miletê Kurd em dema em bênin li dijî êrîşê Tirkiyê em bisekinin rast e em hemî jî kê hêrîşê Tirkiyê li ser em bêjin ew destkefteyek go îro îsan di aliyê mirovî de jê fêde dikin çi elektrîk bê çi av bê çi sûtemenî çi xwarin bê cihê şermezariyê ye. Lê dema ku îro em werin wekî cihekî fermî em jî kê vê raportê bi destê xwe bigirin û şekawetê li dijî dewleta dagirkerî Tirkiyê rê bidin wekî ku Human Rights hate date xuyakirin, gelo di vê derê de hincet li hemberê hincetê di warê qanûnî de em ê karibin çi bi ser bixin, divê em vê rastiyê ji dû re zelal bikin. Di vê derê de bêguman hikûmeta Tirkiyê weke dewleteke fermî ku di FNê de ye, Û pkk weke grûpek ku îro di warê navdewletî de heta weke vê saetê di lîsta terorê de ye û hinceta Tirkiyê, bihaneyê Tirkiyê mesela pkk li Qamişlo, li gund û bajarê me ye û tiştekî hişkere û zelal û neveşartiye. Ji ber vê jî kê Ji aliyê exlaqî însanî ve Human Rights li vê derê berpirsyariyê dête xuyakirin, lê ez bawer nakim li ser erdê li dijî Tirkiyeyê em karibin tiştekî bi ser bixin, ji ber hincet destê Tirka de li ser erdê heye. Kekê min an niha Tirkiye ji aliyê xwe ve dibêje ê me qet em kesên sivîl, deverên sivîl nakin armanc, lê gava ku mirov raporta Human Rights Watch jî temaşe dike, Xelkê sivîl gelek zêde ji êrîşên Tirkiye yanî bandorekî gelek zêde li wan dike, av, elektrîk, neft. Di vê derbarê de yanî derketina vê raporê jî dikarê we bike ku êrîşên Tirkiyeyê hemberî jêrxaneya sivîl kêmtir bibin, tu çawa dibînî? Spas Mamoste Cemal ji bo pirsa te ez dixwazim nemûneke pir biçûk ji te û temaşevana re bên me weke gotî bi zelal bikim. Ji duho ver Lahayî ke mehkema cinaya duwelî ji aliyê Cinûb Efrîqya ve û Îsraîlê ve li dar hatiye xistin, dema em li encamê wê temaşe bikin çawa hincet li dijî hincetê ye, di vê derê de tê zanibê ka çawa em ê karibin Piştgirtiya Human Rights bikin li dijî dewleteke weke Tirkî ke hinceteke pir mezin di destê wê de heye. Yanî dema ku hêrîşa Hemas wekî nemûne li ser Îsraîl çêbû, redfîla Îsraîl zêdeyî hecmê ku îro em li ber çav dênin ji kuştin û wêrankirinê û demarê, lê dîse jî dewleteke ku hincet destê wê de ye. Eynî nemûne wextê ku em îrin weke miletê Kurd îro ke ne qeweteke me heye, ne hêzeke me heye, ne kesekî navdewletî Piştgirtiyekê ji me re dike ku em vê raporta Human Rights bidine îro dadgehê navdewletî wekî nemûne Lahayê li dijî dewleta Tirkî kesekî wer pişta me nagirê. Bi tersî wêna îro dewleta Tirk bi hişkere û zelal. Yanî wekî nemûne îro heta raporta we dihate zelalkirin ke dirûnê Tirkî dema ku li pkk dixin di başûrê Kurdistanê de gelo hazirbîna pkk di wê dê de çi ye wextê tu werê warê qanûnî Îzen di vê derê de gerek pkk li wir tune bê. Wextê tu werê warê exlaqî û qanûnî û însanî û heta siyasî jî gereke pkk di gund û bajarê me de tune bê, wêrê Ocalan cem me tune bin, selatdariya wê tune bê. Di vir de em ê karibin hincetê Tirkiye belkî em karibin hema kêm zêde li dijî hincetê Tirkî derkevin û ev kesê sivîl nebine bi qurban. Lê di bîr û baweriyê. min de raport weke careke dîn got ji aliyê însanî ve gaveke lê ji aliyê ser erdê û pêkanînê ve qet ê ti menfîeta wê na nebê heta ku ev hincet ji destê Tirkan newê te derxistin. Yanî ez wisa tê digihim kekê Menal hebûna pkk û kiryarên Rêveberiya Xweser yê ku ji bo piştgiriya pkk dike, weke ew xwepêşandanan, rakirina aleyên pkk ji te re bêjim, rakirina wêneyên Rêberê pkk Abdullah Öcalan, gerîlayên pkk hincetekê didê Tirkiyeyê ku Tirkiye vê yekê weke metirsî li hemberê ewleyiya xwe dibîne û her weke hercar dibêje di çerçoveya berevanîkirina xwe de ya Neteweyên Yekgirtî bersiv dide. Wisa ez tê bidim? Baş e mamoste Cemal ka em weke îsanê Kurd em bê guman em hemî jî kê bi hevdû re em zanin ku îro 20 melyon Kurd di bakur de di bin dagirkeriya Tirkiyê ne û mafê wan mafekî rewa ye. Em di vê de qet şik û goman li cem e tune ye. Di do mafê gelê Kurd di her çar parçeyê Kurdistanê de bê guman mafekî rewa ye. Lê belê wextê em di warê rastiyê de li jevdû re biaxivin. Wextê ku em li Efrînê meyzên heta dikê Dêrika Hemko, Seladarî, Îstixbaratê Tirkiyê, MÎTê Tirkiyê ji deverê ne dûr in, radarê Tirkiyê, Seladariya Tirkiyê ji deverê ne dûr e û ne tiştekî veşartiye ku em werin îro bi rastî jî serê xwe bixine bin remlê de weke dibêjin û em rastiyê ji xwe re zelal nekin, ji miletê xwe re zelal nekin. Îro kî selatdar e li ser erdê? Îro baş e Ocalan li Îmralî li Tirkiyê di hepsê de yan jî li Qamişlo Dêrikê di hepsê de ye heta ku îro em ji Dêrikê meşê azatiyê dest pê bikin û sloganê azatiyê û dagirkeriya Tirkiyê û faşistiya Tirkiyê ji Qamişlo dest pê bikin? Na, ne rast e. Siyaset ne wa ye. Siyaset divê tu karibê çawa miletê xwe biparêzê, çawa doza xwe biparêzê, çawa tu mafê miletekî biparêzê. Lê baş e Ocalan li Tirkiyê em jî azadiya Ocalan dixwazin. Pkk heker bixwazê di Tirkiyê de xebat û karekî xwe yê rewa bike, bere fermo bike, meydan li pêşiya wê em jî ji mêjê re li çepka bixin, qet em li dijî dernakevin. Lê tu werê kar û xebata xwe bikê Başûr û bikê Rojavayê Kurdistanê de û tu sînorê Îranê biparêzê û bi Heşda Şebî re xebatê bikê, yanî bi rastî jî ke ev tiştana dirûtî ye, divê vê rastiyê mirov zelal bike. Divê mirov ji rastiyê netirse û ji miletê xwe re hişkere li ber çav dênê. Ya ji hemûkî giringtir îro pkk di lîsta terorê de ye. Dema di lîsta terorê de ye û bi hişkere. Baş e pirseke dî Tirkê li vê dê Mamoste Cemal ji bo çi hevpeymaniya navdewletî ya ku şirîkê Qesedê li dijî terorê ne çima hêrîşê Tirkî şermezar nakin? Çima Rûsya hicûmê hêrîşê Tirkî re şermezar nake? Mana tu hincetek di destê Tirka de heye heta ku ne Amerîka dengê xwe dike, ne Rûsya dengê xwe dike, ne dewleta Şamê jî ke seladariya Şamê dengê xwe dike. Belê. Spas bo te KK Menal Hesko, şirovekarê siyasî ji Göteborg ya Swêdê li gel me bû.